Em ê berê xwe bidine mêvanê min jî hat, Mihemed Nîhat Nûrbaqî hat. Li vê derê alîkarê serokê giştî yê Memûr yê Kultur Memûr Senê hatibû vê derê temaşevan guhdarên hêja. Hazir û amade li pêşî me berê xwe bidine Midyadê li wê derê hevalê me Xalis Îş li wê derê. Em ê pêşî pê re biaxivin. Me li ser mijara Noela Suryaniyan ku Suryanî çawa pîroz dikin û ferqa wê ji Noela din çawa heye, Xiristiyanên Ewropayî çi dikin, cudahiya wan çi ye, çawa ye, çima ew di 25ê mehê de îro ew pîroz dikin Noela xwe an jî rojbûna Hezretî Îsa pîroz dikin û navê wê jî re jê re dibêjin Yaldo ango rojbûn ango welidandin. Belê Xalis Îş em gotinê bidin we ka hûn ê çi biaxivin. Belê sibaha û bixêr bi rastî îro kelecaneke me ya zêde heye. Em di nav welatiyên Suryaniya de ne û nihakê cejn tê pîrozkirin. Ji ber cejnê jî nihakê em li dêrê ne. Dêra Mort Îşmûnî û nihakê ji saet şeşe heta nihakê ve ayîn tê kirin, dua têne kirin û îbadet têne kirin. Ji kêlîkî dî ji gavkî dî jî wê ji dêrê derkevin û wê li hewşa dêrê wê eyda hevdu pîroz kin. Tabî nihakê mêvanekî me heye. Serokê Komeleya Weqfa Suryaniyan nihakê mêvanê me ye, Birêz Anton Noay. Gelo ev girîngiya û taybetiya vê eydê ya vê cejnê ya Yaldo tê çi manê wê ji me re nirxênê bizna Xwedê. Belê em di vê serî de cejna we pîroz bû û bi xêr hatine weşana me. Hûn ne sibeh be hûn di nihakê di ayînê de ne, hûn nimêj dikin, hûn dua dikin. Gelo ev girîngiya vê eydê ji bona we çi ye? Ji bo wê doxuş guniyê Îsa Mesîh in ê doxuş guniyê wî ya. Her sal 25ê heyvê em pîroz dikin. Tebî Musulman birayê me musulman jî tên heyda me heyd dikin. Em jî diçin heyda we. Ev ê Hezretî Îsa ya doxuş guniyê wî ya. Ji loma em heyd dikin. Belê. Îro hûn çi dikin? Mesela sibehê hûn rabûn hatine dêrê, hûn ê nihatê çi kin û piştî wê çi kin? Niha, niha ji dêrê niha me dua xwe kir. Piştî dêrê ku nimêj xilas bû, em ê bên salonê, em ê hevdu eydê hevdu tebrîk bikin, eydê hevdu pîroz kin û tebî vê azadê de em eydê Suryaniya ê dinyayê hemû pîroz dikin û me divê jî li dinyayê hemû bariş bibe, em diha wilo dikin û înşallah wê bibe jî. Belê. Malûm e ku Noel bayramê û ferqa Noelê û Yaldoyê çi ye hûn karin li bere binirxînin? Du bayramê me. Ew wextê ku Mesîh selibandin û pişta Cendoma dîsa rabû û yan qutlamîş dikin û ev jî di roj binêviya em vî jî qutlamîş dikin. Belê. Îro jî maşala coşeke zêde heye. Yanî ji hemû emra Suryanî hatine dêrê, zarok, mezin. Gelo di nav heremê de çawa tê pîrozkirin û ji Ewropa gelo mêvanê hatine? Ji Ewropa mêvanê me gelek nehatine, ev 15 20 tene û zaten telefona ew em heyda hev pîroz dikin. Heka li Ewropa heka li ewa hemû em heyda hev pîroz dikin. Belê. Eyda we pîroz bê dîsa. Belê ji bona îro ji bona cejnê tabî we ji bona sulhê ji bona aştiyê ji bona biratiyê we da. Gelo dawiya xebera xwe de hûn karî dîsa çi bêjin ji bona eyda îro? Ji bo eyda îro ez bêjim heta em eyda Mesîhiya hemû em pîroz bikin, me divê barêj ku dinyayê çêbibê û diha me hemû ew e, heta em, heta mezinê me, mifranê me, ewê me ji bo yê barîşê dinyayê diha dikin ku Xwedê Teala barîşê li dinyayê hemû. Belê. Belê em spas dikin ji bona mêvanê xwe. Nihakê jî mêvanekî me yê misilman li cem me ye. Em dixwazin ku em wî bizên. Em spas dikin ji bona agahiyê ku dan. Dîsa cejna we pîroz dikin birêz Ento. Belê em dixwazin ku mêvanê xwe bêne kêleka xwe. Birêz Mehmet Ocak nihakê mêvanê me. Hedikê dî warina paş. Tamam spas dikin. Belê nihakê Mehmet Ocak jî li hemberî me ye. Ev jî karsazekî misilman e û nihakê ew jî hatiye ji bona ku cejna mirovên Suryanî pîroz bike. Nihakê ew jî hatiye dêrê. Belê. Belê, gelo ji bona misilmana girîngiya vê eydê çawa ye û çawa têne pîrozkirin û çi çi neqeda we Sûriyê ne? Girîngiya jina ya hevalên Sûryaniyê serî de pîroz dikin. Tu zanî bazan salan û gelê Sûryanî bi zor û aştî û biratî dijî. Heta natan têdî neket demokratî xweş dewam dike. Em jî hemû hevalê me ne, dostê me ne, milyadê ev çend sal em hev in, em tên eydê we bi çawa eydê me misilman e çê dibin û tên pîroz dikin. Em jî têne bi hevalê xwe em eydê we pîroz dikin bi biratî yanî tiştekî xweş derbas dibe. Belê, belê ji bin hatina hûn eyda we pîroz dikin. Di neqeva misilman e wexta ku eyd tê zaf kelecaneke xweş çêdibe. Gelo îro ji bona misilman e jî ev kelecan heye? Muheqeq heye yanî çunku neqebîna me de wexta ku ew kelecan nebê û biratî dostî nebê em nikarin ev jiyanekê derbas bikin û heyateke xweş derbas bikin gerek nava însanê hemû de tiştekî halê xweş hebê ji ber wilo em jî tên hevalê xwe ayda we pîroz dikin û hî ferqa me tev de nîne jev midyayê de em tev de bînin û em kêf û xweş têne ba we yanî hemû hevalên me ne dostê me ne. Ez par 40 sal ez li Midyadê me, rojeke tenê jî tiştek neketiye nexebîna me û hevalê me Suryanî bû. Em bawer pîj niha pê de jî her dewam dikin. Belê, em spas dikin ji bo agahiyê we. Belê, birêz Hasan Ortaç weke ku me di weşanê serê weşanê de got, îro kelecaneke zêde li Midyadê heye, em niha gel dêrê ne. Cejna Yaldoyê tê pîrozkirin, di berî wê jî niha gel dêrê di nava dêrê de Di pêşiya matranê Midyadê de duayên xwe dikin û îbadetên xwe dikin, kêlîkê dijî we derkevin û wê li hewşa vê û li misafirxana wê neke eyda hevdu pîroz kin. Em jî vê eyda Suryaniyê, gelê Suryaniyê pîroz bê û tiştê ku ji Midyadê em ê ji we li xwe vekin nebin.